Mîna Efrîn û gelek bajarên dinyên Rojavayê Kurdistanê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD toreka tunelan li nava bajarê Dêrikê û Derdora Başêr dirust kiriye. Ew yek jî bi xwe re ziyan û metirsiyek mezin lê cem welatiyên bajêr peyda dike. Ji dereke taybet ji nava bajarê Dêrikê ji Arkêra ragihand ku li ser rêya di navbera Dêrikê û Endîwerê de ji aliyê çepê ve PYD tunelek kolaye, dergehê wê diyar dike lê dirêjahî û dawiya wê diyar nake. Her wiha ji navenda Partiya Elbehs ya Berê li Dêrikê beref nexweşxaneya Yeqûb li jêr malên welatiyan jî tunelek hatiye dirustkirin. Ji hewşa sendîkeya mamosteyan ta mala Kaymeqamê Dêrikê bi amêrên giran tunelek hatiye avakirin. Li taxa mamosteyan û li nêzîkî dibistana Hac Menûh niha kolana xendekekî berdewam e. û ji ber teqîna li nava tunelekî otobêla welatiyê bi navê Ekremê Zêra têk çû. Her wiha tunelek ji Girzerkê beref nexweşxaneya Dêrikê ve hatiye avakirin. Sîstema avakirina tunelan lê ser jêrxaneya bajêr metirsiyekî peyda dike ji aliyekî ve. Eger şer rûda û heger tunelek ji wan tunelan were teqandin yan herfandin wê bi xwe re mal û kolanên bajêr bihêrifîne. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî tevî ku PYD toreka tunelan ava kiribû lê nexşeya wan tunelan hemû ketibû destê Tirkiyê de û yekser Tirkiye lêgel gropên çekdar dest danî li ser wan tunelan. Emîd Husam Ewek ku ji çekdarên Sûriyaya Demokratîk cuda bibû ji Arkêra eşkere kiribû ku çil kadroyên PKK ku li Efrînê diman lêgel Tirkiye kar dikirin. Hemû zanyarî didan Tirkiye û di destpêka şerê Efrînê wan kadroyan xwe radestî Tirkiye kirin.